Ez Marîvan Îsa me, em derbara Şaqa û Layaqa Bedeniyê di Nadî Cezîrê de li bajarê Hesekê. Ez xerîca Meheda Riyada me. Taban fikra Nadî ino çilo cem çêbû ez vekim. Taban mentiqa me û gelek hevalê me û dostê me dixwestin qismek yanî ino ê pîreka bi te dî li vê mentiqa me li bajarê me ev cê mentiqa ez tê de Nadî tune bû. Taban ev fikre piştî ez xericîm ji 2013 û ez zewicîm. Rabûm ev fikre terh kir ser zilamê xwe, min got ino ez dixwazim meşrûakî xas bi me hebe. Bi dûmnê şehda min. Taban min ji xwe îca me iqtîrah kir fikre ser wî jî ez şeceandim û dema min kir gelekî ino got ev fikra ya gelekî xweş e û taban ji cîrana û ehil û merivê min got yanî ino fikra gelekî xweş e. Ge em nadî vekin ge qismê pîreka. Taban piştî me nadî vekir kir qismê nîsa iqbal me ser hebû gelekî jî. Dûra kê ew iqbalaya pişkî wilo sivik bû bi sebebê wed'ê beled. Tu zanin gelekî nizûh hebû. Fe şixulê me gelekî sekinî û iqbalayê sivik bû. Piştî bidayatê 2018 û pê vî ca şixulê me gelekî dîsa baş bû elhemdulillah û iqbal gelekî gelekî zêde bû. Taban dewamê jina isbu'ê gişî heye me eda roja înê te. Taban ke muderîbe gelek yanî su'bat cem me hene wextê pîrek tên weznê wan gelek zêde ne û hinek ji wan jî nexweş tên û gelek ana keçikê me yî ana gelekî reşaqa û leyaqa dixwazin êg edel dixwaze. Su'bat cem me hene. Bes yanî em wan sohbata tecawuz dikin. Li vê derkê em sê jin in, em wan dideribînin, sê muderîbe ne. Ez im û du do jî li cem me dideribînin. Em tewqîtê xwe em nêvî hev dikin ya mesela em musaeda hev dikin, alîkariya hev dikin. Leno ez me heye cibarî divê em hersî alî hev dikin. Teb'an ma faydeyê riyada gelekî pir ji însan re, ji nexweşiyê sikerî, ji dextê re, ji ê gelekî sumne mufrita li cem wî hev. Sibeha qismek tên û êvarî jî qismek tên dibin sed. Û teban em bi hêvî ne em meşrûyê xwe mestir bikin û em meşrûyê xwe bitewirînin û cîkî firetir û cîhazin hîn hedîstir û cîhazin gelektir. Cê me hebkî teng e te'del me kiriye. Yana elhemdullah iqbala li ser heye û meşrûyê me gelkî tewirî ye û em ebtala ji vir dixericînin. Teban di fetra korona de îdareyê zatiyê tedî ya seha got divê û piştî hezrê divê yanî gişt bên mehelat bên girtin û newadî û gişt. Taban tesîr li me kir bes me xas vedikir ji eşxasê gelekî siqeta me bi wan dihat me xas ji wan re vedikir û îştîrakayê piçkî zêdetir bû û me îhtîyatatê xwe distend ji teqîmê û ji kemama û ji lebka û ji van umûrê han. Leyla Esad Esad, Ez malima Riyada me û min derba Nadîn li Cezîrê ev pênc sal ev sala şeşayî ji min re li vê dekê me. Ez malima Riyada min kêfa min gelkî ji Riyada re dihat. Ser vî esasî ez çûm mehedê min xwend. Piştî min xelas kir min xwest ez mutabea bikim. Ez wilo rûnenêm ne ino hew feqet ino dewama medresê tenê û hew. Bo wilo Marîvan ewla wextê nadî vekir tecrîbe bi min jî çêbû. Fikre jî berê li ba min hebû çêbû min dewrat wan jî min vekiribûn. Ez nadî dişixulîm. Ewla wêna hebkî zehmetî hebû. Ji ber aqlê mujtemeyê me hebkî yanî gelkî teqebûl nedikirin ev tişta ye. Bes him bi him dît ino jin dide nek ino zilam wana didin. Him bi him teqebûl kirin ev fikraya û elhamdulillah ro bi ro keçikê me pir bûn zêde bû. Em ji focekî em bûn di dua ji di dua em bûn siya di rojê di wilo em didin. Ê gitên giş ne wek hevdû ne yanî hinek sihet in dixwazin wezna xwe daxin. Eva ya rejîmek başqa ez ji wan re çê dikim. Ê zeîf tên meselen ji bo edalê ev jî li halê xwe in. Temarînê wan giş başqe ne û rejîma wan başqe ye. Hinkî nexweş hene meselen bîkûn gazinê ji pişta xwe wan dikin, ji kabokê xwe wan dikin ev jî li halê wêna ye. Temarînê wan başqe ye. Hemî ez ji gişa re çê dikim başqe ye û ez tewasul jî bi wan re dikim. Divê ez mutabea wana bikim heta piştî nadî jî. Ji nadî derdikevin jî ez bi wan tewasil dikim ka ha çawa ji min re gişî dibêjin ser êşa xwe meselen êşiya bin êk êk gazna dikiş pişta xwe wana ez ji wan dibêjim filan tiştî filan temrînê bikin ana ka wê pişta we wê rehet bibe bi min re dimînin mutabea dimînin û elhemdulillah netîceyê dibînin.